Dem baş bînerên hêjayên kanalê Badînan sa dem baştir bînerên taybetên êvara Badînan. Ez gelek xweşhal im ku Dilovan Hesen evroke hatime xizmeta we bo pêşkêşkirina bernameyê we rojane bernameyê êvara Badînan. Hêjayan, di vê xelekê de em dê amajê bi rewşa mafê mirovî li Herêma Kurdistanê, dîsan ew rêkxiraw û grûpên dêvî û biyavî de kar dikin, kar û çalakiyêt wan, doseyên dîvçonê bo dikin, aya şiyayne çi tiştê nîtir di nava civakê de biguhorin, teman dem de mafê mirovî di nava kempên awareyan de ku evro çendîn kemp hejmareka zêde awareyan li Herêma Kurdistanê ye. Herwasan mafê mirovî dîsan mafê çarenivîsî ji layê vê rêkxirawê ve çawa tête helsengandin taybet jî ku niha Herêma Kurdistanê biryar da referandomê encam bidit. Aye gelo ev core rêkxirawe dê çawa şên xizmeta welatiyê Herêma Kurdistanê bikin alî hişyarkirinê de? Bo bersivdana van teweran danûstandinên zêdetir me mêvandariya zor berêz Parêzer Hemdî Berwarî berpirsê Rêkxirawa Mafê Mirovî li Dihokê kiriye. Parêzerê hêja tu bi xêr bî. Heger em bi awayekî giştî bijin kar û çalakiyên Rêkxirawa Mafê Mirovî li Kurdistanê bi giştî Dihokê tu wek berpirsê çawa ne, çi tê te kirin? Pêşekî zor spas bo vê dîdarê û destxweşiyê li karê hewayê taybet dikeyn bernameyê Varabadîna ku van babetên giring ên girdayîn bi rewşa hawlatiyên Herêma Kurdistanê ve gelek şer ketin. Bi rastî rêkxirawa me em çên bêjîn dehê 12 sala 1991 hatiye damezrandin û li her destpêkê taban çendîn bizav û pêkul kirîne ku Çêtin li dîf îmkaniyatên xwe li dîf rewşa Herêma Kurdistanê rewşa mafê mirovî bi dete niyasîn bo hawlatiya roşenbîriya mafê mirovî bi dete niyasîn bo hawlatiya her li salet notê de bi rastî gelek bizav û çalakî encam dan ne bi taybetî ku rêkxirawa mafê mirovî em şên bijîn hemî rêkxirawên civakê sivîl ev ê ser astê herêma ser astê herêma Kurdistanê kar dikirin her wî demî salet notê de bi rastî gelek bizav kirin taybetî rêkxirawa me ku ew bû Di sala 96 de di kurtiyekî yanî ji hinde bizavên berçav wergirim ku em şên ku bişên bêjîn me hindek esasek ku danaye ku bişên rewşa mafê mirovî bihête parastinê ta radekî li Herêma Kurdistanê. Ew bû sala 96 jî taban êkiş biryar ew bû me nivîsareka fermî da Wezareta Perwerde ku babetên girêdayên rewşa mafê mirovî ve mafên mirovî ve bi binemayên mafê mirovî em şên bêjîn ku Taybetî carê gerdûniyê cîhanî ya mafê mirovî ve ku bi hêta xwendinê li xwendinên amadeyî û li kulîca. Bi rastî pêngaveka baş bû ew bû razemendî Wezareta Perwerde razemendî ser nivîsara me û wan pêkolên me kirîn ku li carê gerdûnî hate xwendinê li astên qutabxanên amadeyî. Piştî hîngê bi rastî çendîn bizav hatine kirinê û eger em seh kîn heta vê gavkê Li qutabxanên seretayî û em şên bîn heta li baxçên me jî têne xwendinê ku rewşenbîriyeka mafê mirovî ya daya hawlatiyê parêzgeha hawlatiyê Herêma Kurdistanê ku bi şê çawa daxwaziya mafê xwe biketin. Em şên bêjîn taban piştî taybetî 2005ê rolê rêkxirawên civakê sivîl di ast da bû. Taybetî ku em şên bêjîn li ser astê Herêma Kurdistanê taybetî vê gavkê em şên bêjîn pitiriya 3500 rêkxiraw Me li Herêma Kurdistanê hene li parêzgeha Duhokê em şên bêjîn me nêzîkî 300 û ez dibêjim sîha pitirê lê hatîn li parêzgeha Duhokê. Ev hemî taban hewl didan pêkolê dikin ku rewşa mafê mirovî berev baştir bibe di van kawdanê ku Herêma Kurdistanê tê de di van kawdanê ku em şên bêjîn salê 90 de ew bi şerê birakujî di mabeyna partên Kurdistanê de peyda bûn û çendîn bizav hatine kirinê parastina mafê mirovî ta redekê hate parastinê û Piştî 2005 de em şên bêjîn rastî yanî ku rêkxirawên civakî sivîl ser astê Herêma Kurdistanê rolekê baş dîtiye. Yani em sakênê çendîn taban workshop û çendîn mutemerat û yanî ev hemî hatine encamdanê ku ku rewşa mafê mirovî ewilî bihête diyarkirinê bo hewlatî ku hewlatî bişêtin lê çawa daxwaziya mafê xwe ket. Ev hemî pêngavê baş bûn hatîn havitinê li ser astê Herêma Kurdistan eger bi şeyim tehkênê berawirdiyekî jî bikin bi rastî dibînîn yanî meten berawirdiyekî em li ser rewşa mafê mirovî bikin li Herêma Kurdistanê û van dewletê de ev hevsoyên me ku ev ê em li gel dijîn û bi taybetî ji weriya Iraqê em dê bînîn bi rastî em nabêjin ku li wî astî bû ku ew ê hêvî û umêdê hawlatiyên Herêma Kurdistanê heyîn bes bi rastî ta radekê heta em şên dibêjîn 2014. Taybetî me salên zêrîn hebûn yê parastina mafê mirovî. Rast e parastina mafê mirovî rêjeyî ye. Nîne ku tu bêjî 100% eger min seh keynî meselen vêgav kî li Ewropa li Amerîka seh keynî rast e parastina mafê mirovî ya heyî bes ew jî hemî rêjeyî ye. Herêma Kurdistanê jî bi rastî parastina mafê mirovî an ku rewşa mafê mirovî rêjeyî bû. Me salên zêrîn hebûn em şîn bijî 2005 heta 2014 bi rastî Desthilat Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Rêkxirawên Civakî Sivîl çendîn pêngav havêtibûn bo baştirkirina rewşa mafê mirovî û bi rastî eger me Bexda berê rast e me kêmasî hebûn, me têkdanên mafê mirovî hebûn bes ne li wî astî bûn ku ew ê em bêjin ku rêja mafê mirovî di metirsî de bûn. Bes bi rastî eger em sehkê nê vê gavkê piştî 2014 ew kawdanên Herêma Kurdistanê ketine tê de, şerê nerewa ev hatiye sepandin li ser Herêma Kurdistanê, Nebûna êkrêziya partên Kurdistanî bi rastî karkeftina Perlemanê Kurdistanê ev hemî bûn egerê hindê ku lawaziye kete rewşa mafê mirovî. Belê mamosta em dê têr û teselî amaje van hemî xala din lê te amaje xaleka gelek giring da. Mafê mirovî û perwerde. Ez bawer im niha li sîstemê jî de babetek heye bi navê medenî teman dem jî de maf jî heye ez bawer im pola 11 tête xwendin. Pirsyar ev e. Ew mamostayê ku ev vî babetî pêşkêşê xwendkaran dikin şiya li astê pêtivî bigehînin, heman dem de verêja van babeta di nava xêzanê de li ser qutabî xwendkaran hebûye, hîn jê razî bûyne di praktîkî de? Bi rastî em nabêjin wî astekê pêtivî bû, bes eger ta radekî baş e. Yanî vê gavkê eger. Wek bizavek. Wek bizavek baş e bi rastî eger em sehkê her wekî me amaje pê kirî yanî bîdayetê li ser astê amadeyî dihate xwendin. Vê gavkê em sehkê navencî û seretayî jî tê xwendin. Îhtîmal e Em şên bêjin heta ta baxça jî tê xwendinê. Vê gavkê ev bîte eger hindê bi paşeroja Herêma Kurdistanê yanî bo pitir ku em hewl bideyn zarokê me, gencê me pitir em cara dibêjin parastina wî pêdekirinê di mêjoyê de an ku misteqbelî wî de pêdekirinê. Ev e wextî tu li her li astê baxçeyî tu dest pê dikey ki te zanî seretayî an ku heta seretayî dest pê bikey. Mafê wî nîşan bidê ekîd wextê ew tête amadeyî û dibîte çîta kuliyekê ekîd li vêrê pitir mafê xwe şa dîdê pitir zanî didê çawa berevanî ji mafê xwe dikin. Rastî eger em seh keynê li rewşenbîriya ya hawlatî Herêma Kurdistanê jî piştî van kawdana em dişên bêjin ta radekî rewşenbîriyeka ketiye nav hawlatî Herêma Kurdistanê de di çawa berevanî ji mafê xwe ketin. Eger em seh keynê meselen wek afret bi gavkê bi rast e Em çên bêjîn gele car te çekek kiriye du sîlah yanî îhtîmala gele car bo berjendewiya pozîtîf tê de bikarînan û hinde car jî negatîf tê de bikarînan. Ji ber hin çunku em civakekê civakekê kurdewarî ye, civakekê eşîrgerî ye. Me divêt me nevêt îhtîmala heta dehan salê dî jî em ji vê eşîrgeriyê xilas nabîn. Yanî rastî me divêt em bîne Sîstemeke muesesatî li dam û dezgehên mîrî li Herêma Kurdistanê bes ev e yanî mudekê gelek pê divê heta em ji vê xilas bîn bi rastî. Ji ber hindê eger em sehekê înê bi rastî wek rewşenbîriya ku ku mafê mirovî li nav Herêma Kurdistanê nav hawlatiya ta radeyekî ya berçav e yanî eger em sehekê înê vê gavkê her arîşeke peyda bît mabeyna mabeyna du hawlatiya de an ku her kesekê bîtin dê berev kî ve çin? Berev yasayê ve diçin. Berî ke bi rastî berev kî ve çûn? Ji berev îhtîmala serokê eşîreta ve çûn, îhtîmala berev layenekê siyasî ve çûbûn bo çareserkirina kêşa ya komelatî. Bes vê gavkê berev kî ve çin, berev yasayê ve çin, de dezgehê yasayê ve çin, de bo dîtina çareserkê, bo çareserkirina arîşa wan a. Ji ber hindê ev hemî vedigerî te ve bo çi? Bo rewşenbîrîkirina hawlatî Herêma Kurdistanê bi rastî eger em berawirdiyekê jî bikin, salek nû tê de te seh kirbayê hawlatî Herêma Kurdistanê her yekî sîlehê û çekî ber ve bû me dît manê. Te zaniyan ne yanî wekî cara min tiştekî neyê sirûşî neyê ciwan vê gavkê sehkeyê pêşmergê me eger tu sehkeyê vê gavkê sîlehê xwe dikete aha nav çantekî de nav gînîkekî milê xwe vediket yanî şerim diketin aşkira pegit ev hem bo çi vedigerî ev bo hindê vedigerî te ve ku rewşenbîriyeka peyda bûyî ku bizanin ku beran parastina beramberî xwe rêzgirtina beramberî xwe bigirin ev hemî taban vedigerî te ve bo rêkxirawan civakê sivîl hikmeta Desthilata Hikûmeta Herêma Kurdistanê em bi rastî ke wek rêkxiraw mafê mirovî em nabît hemî tişta rejîmî bibînin Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistanê bi rastî desthelat. Yanî hîn wek destpêkek baş bînin. Wek desthelat û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî em şên bijîn pêngavê gelek gelek baş avêtîne. Yanî ne hemî tişt reş bîne. Em nabêjîn 100% baş e, em nabêjîn 100% jî xirab e. Hemî tişt rêjeyî ye. Bes eger em seh kenê çendîn pêngav hatine havitinê ji layê desthilata hikûmeta Herêma Kurdistanê. Mesela danana desteya mafê mirovî. Desteya mafê mirovî gavkê berdewam seredanên çaksaziya diketin, seredanên keysa diketin. Me bi xwe berî fetreke me wana lijnek pêkîna bû li dîvçûna babetê keysekî ew gencê xwe sotî li çaksaziyekê ve. Yanî ev li vê gavkê li vê gavkê pêk ve em hemî pêk ve dest li gel destê êk da. Mamosta te behsê keysa kir bibore hîn weko rêxirawa mafê mirovî hîn dîvçûna çi keysa dikin? Ay hema her keysekê hebit hîn dîvçûnê dikin yan jî taybet in yan jî divêt xwedanê wê arîşê wê bûyerê ku eyle daxwazê şop bikin? Bi rastî weke wek sîstemê rêkxirawa mafê mirovî li Kurdistanê û parêzgeha Duhokê me sîstemekî heye em em hindek keysê tên bi rastî bê ku hawlatî bihêtin seredana me biket em dîvçîn dîv babetê keysa wî çîn her keysekê têkdana mafê mirovî pitir ya keysê têkdana mafê mirovî me dîvçana xwe li ser kiriye me gihandîne layênên peywendîdar gelek ji wan keysa bi rastî daxwazî bi me hatîne mesela îhtîmala kesek dihête Desteserkirinê ji layanê dezgehekê êminhayî ve em mihawilê dikin ku xêzana wî bibînin. Wextî me xêzana wî de em mihawilê dikin bêjin dê bihête dest me seredanê ku wek daxwaznameyekê bi me pêşkêş dike de em sibê li dîv babetî biçîn. Çimkî gelek babet rastî testiyar in ve girêdayî ne bi komelayetî ve. Me nevêt ev babetê girêdayî bi komelatî ve pitir em dîv biçîn pitir xwe arzirînin. Pitir îhtîmal e hesta wê xêzanê bişkînin. Ji ber hindê bi rastî em her kesê bîtin em dîv naçîn. Hindek keysê tên. Pa çarenivîsî wan keysa dê çi bit? Mesela wê di komelayetî bit ku hîn dîf neçin. Tanî hindek keysê di komelayetî ne yani tu neşê azirî Em çi bijîn taybet in xêzanê? Taybet bi xêzanê ve. Taybet bi xêzanê ve ne ku taybet bi komelayê ve. Eger taybet bi xêzanê ve ji ber hindê bi rastî hindek babet in em naazirînin. Çunku pitir simeta wê xêzanê bi me muhîmtir e ku keyseke an ku mesela ê kişî endamê xêzana wî hatibîte girtinê sera keysekî û û hatibîte desteserkirinê ji ber Ji ber nemasterkirina wê arîşê tê de desteserkirinê wek yasa piştî fetrekê pêk tên û û çareserî tê de kirin. Ji ber hindê ev keys. Diyar hebûyne ku ku li deverê we êklayî kirîne nimûne tu amajê pê bidî. Belê gelek keys me yê êklayî kirîne wek gelek rojnamevan yê tayîne desteserkirinê û em ê li keysê wan çoyîn û me yê di ber dayîn û çûne nav xêzana xwe û nava jî em amaje pê nakin îhtîmale de nebîte ew dî. Gelek keys hene heta vê gavkê em ê babetê li dîv çûn berî Fetreke rastî hawlatiyekî peywendî me kir gotî endamekê me yê xêzanê ev e fetreke neyê diyar e. Me daxwaz jî kir bê def me ku em hewl bideyn li gel layenê ragihandinê bi rastî ew piştevanên me ne. Dezgehê ragihandinê li Herêma Kurdistanê piştevanên me ne bo çi? Bo givaştinê li ser dam û dezgehên mîrî. Her kesekê bêtin em wek Rêkxirawa Mafê Mirovî em ne bi taybetî hindek hêza bi rastî em li dîvçîn bê ku em wek kêne grûpekê fişarê an ku şebekekê çêkin an ku torekê çêkin bine piştevanên me pêk ve em biçîn dîvçûna wê kesî bikin. Hindek keys me yê tên bi rastî em li dîvçîn bê ku çi fişarê çêkin bê ku em dêne dezgehê ragihandinê jî û bê ku em elan jî bikin bi rastî. Hindek kes jî me yê tên li gel dezgehê ragihandinê em dikêne fişar bo taybetî çaksaziyê mesela em şên bêjin ew çaksaziya li Gencekî xwe sotî li çaksaziya yê tîtê. Li vêrî me fişarek peyda kir ku wezareta ya komelayet karûbarên komelayetî lijnek pêk îna û rewane kir û parêzgeha Duhokê û li dîvçûnek li ser babetî hate kirinê û piştî hingê encûmenê parêzgeha Duhokê daxwaziş layenê peywendîdar kir û û çendîn pirs li gel gengeşe kirin. Ev hemî taban bîte çi? Bîte givaştinek li ser dam û dezgehên mîrî. Bo parastina mafê mirovî, bo rêzgirtina mafê mirovî li Herêma Kurdistanê bi giştî li parêzgeha Guhê Seda peywendiyê wek Rêxirawa Mafê Mirovî gel dadgehan dîsa gel saziyêt hikûmetê bi taybet jî saziyêt emnî çi ast de ye? Astê pêdivî de ye? Bi rastî ke em gelek car ez li hemî ragihandina dijî ez dibêjim ke wek Rêxirawa Mafê Mirovî me çi asteng nedîtîne. Yanî gelek birader dibêjin panê em çîn nahêlin em biçîn. Dibêjim îhtîmal e ew Rêka tu pê çi îhtîmala rêkeka ciyawaz bîtin, rêkeka ferq bîtin, te zanî an ne. Îhtîmala tu dê hewl dey wî dezgehê ê minahiyê key mihawlekê ku tu bijî tu dijminî wî. Em ne dijminî têkîn, em temamkerê têkûdûyî ne. Em û dezgehê tê minahî û dezgehê ragihandinê em hemî temamkerê têkûdûyî ne. Bo çi ye? Her keysekê hebîtin em mihawlekên bihête çareserkirinê da dubare nebîte ve. Sibehê hawlatiyek hate kuştinê. Baş e aya hate kuştinê û rastê giyanê xwe ji dest da çû. Bes aya em ê vê pêkole dikeyn dê jiyana wê zivirîne ve. Em neşên jiyana wê bizivirîne bes em ê pêkole dikeyn da kesî dî tûşî wê arîşê nebîtin û giyanê xwe ji dest nedidin. Ji ber hindê vê em hewl bidin ku em her du pêk ve temamkerê têkûdîne. Dezgehên mîrî, deselata hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel rêkxirawan civakî sivîl, gel dezgehê ragihandin em hemî pêk ve temamkerê têkûdîne bo çareserkirina arîşa. Belê mamosta ez barim hevalekê li ser hêla peywendî em divê peywendî wergirin û berdewamî dine babetê. Kak Barzan kerem ke. Elo. Kak Barzan eger deng bigehit kerem ke. Alo. Belê kerem ke kak Barzan. Birayê birêzim dengî to bigura dengî to bo min nayê eger dengî min bo to dê ba min çarekanî xwe bikem. Belê hevalan eger harîkariya kak Barzanî bikin. Belê dengê te digihe kerem ke. Madem dengî min e keşe nabê. Belê. Min pêş hemû ştêk destxweşî tewre ciwanet dê dekem. Spas. Belê. Birayê berêzim min destxweşî tewre ciwanet dê dekem. Spas. Pirsyar min ji bo ew mêwane berêz e ke to se qise leger dekey min mutabeî zor ev kanala ekem. Witî min natwanî mudaxeley hindek kêşe bikin ke kêşey komelayetî ya. Min nazanim ey to manayî to manayî rêxirawi to mafî mirove mana çi manayeke da. Ema yek. Du pêşiya me du mang debê na wele mangêk mang û nîvo du manga ava ye debê yan na du gencî sax û selîm li bin destî doktorêka bi helêk canیان لە دەست دا. ئایا کەیسەکەی ئەو ئێوە چیتان کرد بۆ ئەو کە بە زۆر بەداخەوە ئێستا کەیسەکەی داخراوە و هیچ کەسێکاش بە دوای ناچێت کام مافی مرۆڤە ئەڵێ مافی مرۆڤ نازانم چی چی واوە با من قسەیەکی تری بۆ دەکەم هەر ئەمڕۆکە لە سنووری سلێمانیە سێ کەس ژیانیان لە دەست دا بە خۆکوژی خۆیان کوشت ئایا سەبەبی ئەمانە چیە ئەی کا مافی مرۆڤ مافی مرۆڤ لە کوێ ئەسڵەن مافی مرۆڤ من ڕێز و حورمەتم بۆ ئەم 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 برادەرە کە مێوانی بەرنامەی تۆیە ڕێز لە کەنالەکەتش ئەگرم ڕێز لە جەنابی تۆش ئەگرم. کێ ئەوی کردوە بە بەرپرسی مافی مرۆڤ؟ کەسێک کە خەلک ئەکوژێ، کەسێک کە خەلک تیرۆر ئەکا، یەعنی من مافی مرۆڤ لە کوێی کوردستانایە؟ حەزەکەم بۆم ڕوون بکاتەوە ئەو ئایا دەتوانێ دەسەلاتی هەیە کێشەی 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 ماف مرۆڤێکا یەکلایی بکاتەوە بەبێ سەرەوەی خۆی؟ من وتم ئەوەی سەرەوەی خۆم ئەوە مەرەماتە کێ تیرۆر سەروی دەکا و مافی دەکێ؟ مرۆڤات پێشێل دەکا کە ئەمڕۆ کە لە کوردستانە لە زاخۆ حەتا خانەقین ئەزانین هەموومان مافمان خوراوە لە هەموو پێناوێکا لە خەلک تیرۆر کردن لە برسی کردنی خەلک. من دەنگی تۆ بۆ من نایێ من بەس تەنانەت دتوانم قسە بکەم چونکە دەنگت نابیستم ئەگەر نا من مەمنونی جەنابتم کەم وەڵا هەندێک پرسیاری تر زۆرتر بکەم بەڵام ئەم پرسیارەی من کردم حەز دەکەم وەڵامم بداتەوە یەعنی کا مافی مرۆڤ من بەس ئەوەندە ئەڵێم کا مافی مرۆڤ ئەمە بەسیترین پرسیار باشترین بەڵگەش بۆ جەنابی ئەو ئەم دوو کەسەی ئەمە پێشی دوو مانگ دەبێ یان نابێ دوو کەس بە هەڵەیەکی دکتۆر ئەو چیە ئەو دکتۆرە کەسێکی بەرپرسی لە پشتایە کەیسەکەی داخراوە شکاتیانش کردە سکالای خۆیانش نوسی سکالایان بۆسێک لە عەردا بنم نەبوو ئەی کا تۆ چیت کرد بۆی هاتتە سەر شاشەی تەلڤیزۆن و کێشەکە یەکلایی بکەیەوە دوو کەس بە بەڵگەوە لە هند گەڕابووە بۆ ماڵ گوتی ئەم کەسە سوکەری هەر کەسێ سوکەری هەبێت پارچەیەک لە مێلاکی خۆی نابێ بدا بەم شەخسە کەچی دکتۆری ئێرە ئەم کارەیان بۆی کرد و گیانیش لە دەست دا و حەتمەن تۆ وەک ڕۆژنامەنووسێ حەتمەن ئاگاداری ئەم کارەیشی دەی ئەوە کەیسەکەی داخراوە لایەن بەرپرسێکی باڵاوە ئەی تۆ چیت کرد من بەس پرس ئەو پرسیارەی لێ دەکەم کا بین تۆم نەبینی لەسەر تەلڤیزۆنا و نەم بینی بێی بۆ ماڵەکەی و نەم بینی دوو قسەش بکەی و بڵێی ئەمە شتێکی نەهەقیە و دەبێ مافی بدرێتەوە بە هەر حال یان ئەو دکتۆرە عقوبە بەلێ بکرێ کاک زۆر بارزان مەرەم بەداخەوە گەهشت ئەگەر ئەگەر تە دکتۆر عقوبە پرسیارەک کرا و دەبێ. کەیسەکەیشی داخرا و بێ باوکش 13 نەفەر بێ دوو باوکمانە بەس با قسەکە تەواو بکەم 13 نەفەر بێ دوو با 13 نەفەر بێ بێ ببورە بەس با قسەکەم تەواو بکەم بەلێ. 13 نەفەر بێ باوک ماوە و حەزرەتیانش یەک 10,000 دینارە لە ماڵیانەوە من نازانم کا کا مافی مرۆڤ هیوادارم تۆزێک بە وژدان وەڵامان بداتەوە من باش. دەست خۆش دەست خۆشی لێ دەکەم. گەلەک سوپاس کاک بارزان گەلەک سوپاس بۆ بەشداریە. مامۆستا ئەم بەرسڤا هەڤال بارزانی بدن هەندێک پرسیار زۆر ئاراستەی سوپاس جەنابی تە کرینە زۆر ئەز سوپاس بارم بۆ یا کاک ئێکێ بارزانی تا ئەم من نوێسان تە درستە. بەرسڤا وی دایە کو کامی بۆچی بەشداریت هەندێک پرسنگ ئەکید جڤاکی داناک. ئەکید سوپاس بۆ کاک بارزانی و دەستخۆشیە لوی دکەین و ئەگەر ئەم بێژین مافی مرۆڤی ئێکش مافی مرۆڤی ئەوە کو ئەڤرۆ کە ئەیب ئازادانە لەسەر دەزگەهێکی ڕاگەیاندنێ بەرسەڤێ دەت و پرسیار دکەتن و ئەم بەرسڤایی دەین ئەڤ ئێکش ئێکش بەرهەمێت کو مافی مرۆڤیە ئەم چێن بێژین ئەو کێشن کۆمەڵاتی پرۆسی هەندێک کێشن کۆمەڵاتی هەستیارن بەر هەندێ من ئاماژە پێ نەکۆ ئەم دیف چۆنە بابەتی نایکە بەس هەندێک کێشن هەین. Sibehê kêşeka komelayetî li kak Dilovanî peyda bû, hate destserserkirin. Eger me Bexdayê kêşawiya komelayetî dê meztir lê hêt, xêzana wî dihête şermizarkirin. Ewî dî em babetî bi rastî te ewî dî dikeyn heta radekî wekî yasayî dî çonê li ser dikeyn. Bes nehate ragihandinê. Qesda min merema min li wî ew bû li vêrî ku em naragihên dezgehê ragihandinê pê nehesînîn, dîvçûna babetî dikeyn bes heta bihête çareserkirinê. Mesela keysên tendirustî ew ê kak Barzanî dest amaje pê kirî. Bi rastî destxweşiya em lê dikeyn. Ne taybetî li wêrê deverê, li devera Duhokê, li Herêma Kurdistanê hemiyê ev e kêşeka gelek geleka mezin e û çendîn babet taybetî destê yê Senayê, destê çendîn keysî dî li parêzgeha Duhokê me hebûn. Me wek rêkxirawên civakê sivîl, me çendîn beyanname derxistin, me çendîn givaştin ser da Rêveberiya Tenduristî, Wezareta Tenduristî kirin bû dîvçûna babetî ew bû heta Wezîrê Tenduristî hate serxetî û hat seredana parêzgeha Duhokê kir bû dîvçûna van keysan û hinde tiştê heyîn yasayî ne. Em neşên em wek rêkxirawa civakê sivîl eger. Kak Azadî jî kak Barzanî amaje pê da ka encam çi bû, netîce çi bû? Yani em em tunçe wek kak Barzan û gelek kesanên dî vê têbigihên rolê rêkxirawên civakê sivîl çi ye? Rolê Rêkxirawi Civakî Sivîl ew e azirandina hindek babeta ye, gihandina wan babeta bo layen peywendîdar. Layen peywendîdar kî ye? Damûdezgehên mîrî ne, dadgeh e, wextî gehişte dadgehê rolê me bi dîmayî têtin. Te zanî an ne? Piştî hingê em dê sehkeyîna babetê. Aya ew babet eger lijnek pêk îna, lijne pêk tivî ye li dîf astekê pê tivî dîfçûna babetî biket û layenê kemtirxem bîtin bihête sizadan. Ev e daxwaza me ye. Ev e sala notê destpêka. Serhildanê heta vê gavkê bi rastî cihê daxê ye. Em ê dibêjîn ev babetên ev bi taybetî xemsarî, kemtir xemsarî ji kîş layenê bît? Layenê emnî bîtin, layenê tenduristî bîtin, layenê xizmetguzarî bîtin, pêtivî ye bihêne sizadan û û em şên bêjîn bêjin rejulun munasib fîl mekan munasib. Êkî dî dan neşînayî bişêtin ku xizmet xizmeta hawlatî Herêma Kurdistanê bikin. Sebaret arîşên ku 13 xêzan 13 kes xêzanekê de rastî rastî arîşeka gelek gelek mezin me bi taybetî li 2014 de peyda bû li Herêma Kurdistanê. Ew me amaje pê kir. Nebûn ekrêziya Partên Kurdistanî, karketina Perlemanê Kurdistanê, şerê nerew hatiye sepandin ser Herêma Kurdistanê, bûne egerê hindê lawaziyek kete xizmetguzariya xizmetguzariya nedana mûça lawazbûna têkdanên mafê mirovî yanî eger sehkeynî roj bi rojê em ê di Bexdayê nê ku beristina lê tên. Berî çend rojê kongrê rojnamevanî ve rêveberiyê tenduristî amaje pendê kir. Du pitir 2 300 000 kesa bes aware seredana ewî dia kirî. 24 000 zarokê dibûn parêzgeha Duhokê bes parêzgeha Duhokê. Aya ma ve nabîte hey eger hindê ku ev egereke ku lawaziyek kevîte xizmetguzariyê da bo hewlatî parêzgeha Duhokê. Yani ser hesaba hewlatî Ser hesaba hewlatî parêzgeha Duhokê 881 kesa giyanê xwe ji dest da ji van awara. Ev nabîte eger hindê ku lawaziyek kevîte da bo dezgehên mîrî yanî bi rastî eger egerê me ku kak Barzan gelek in. Bes ev ê îmkan da ku em şên wek rêkxirawên civakê sivîl wek parêzgeha Duhokê eger em sehkeyîne hewlatî parêzgeha Duhokê yanî bi rastî astekê gelek gelek pêtivî astekê mirovayî beramberî van kawdana nîşa nîşa cîhanê hemî da ne ku nîşana Herêma Kurdistanê da. Belê mamosta dîsa wek ku diyar ku di nava civakê de gelek car haletên tîrorê hebûne nimûne rojnamevan gotarxwîn dîsa şaşiyê nojdarî ku tamaşe pê da sena destê hat birîn barim kesek bêhoş e ve çendîn heyve pisyar tête kirin doseyet ve têne dayxistin aya doseyet wan ku îlamê û belavkirinê û raya giştî têne veşartin yan jî dadgeha û dezgehên emnî wan e. Ne ne bi rastî key taybetî em ew keysê em dîvçûnê ser dikeyin heta vê gavkê nehate daxistinê bes cara dibînin em dibêjin wek yasa wek dadgeh bidekê dirêj vekolîn tête kirinê û şûnî şwêrê heta şiya ji dadgehekê bo dadgeha vekolîn bo dadgeheka tawanê an ku ya ya cînayata tête an ku cinhê tête rewane kirinê ev hemî taban ekîd bine rêgirê hindê ku ev keyse nehêne ragihandinê ev xwe bi rastî wek yasa wek Dîtina te bibore jî bi dîtina te eger bên ragihandin şefaftir e û baştir e yan jî wisa bi awayekî Lazim e pê tivê dîrî kamîra û elamê. Em li gel hindê ne pê tivê bêne ragihandinê. Dîvçûna her keysekî bît pê tiviye. Bête ragihandinê bo welatiyê Herêma Kurdistanê, bo rêkxirawên civakî sivîl, bo wê muesesê baştir e ew keysê dîvçûnek ser bête kirinê, rêveberiya tenduristî bîtin, asayîş bît, polîs bîtin, her dezgehekê muesesatê di hikûmetê bîtin, hatin û çûn bîtin. Di pêr dihî bû anivrike bû çar kesa li rêka Zaxo giyanê xwe ji dest da ji ber rêdaneke hatin û çûnê. Ev e teban egerê di xwe hene. Aya ji ber çi? Aya em şên bêjin rêkoban eger eger hindê ne yan jî şofêr bûye eger hindê. Ev e hemî teban girêdayîne bi êk ve ku em şên rewşa mafê mirovî li Herêma Kurdistanê berev birz li bilindtir bibeyn ne ku berev lawaztir bibeyn. Bes van egerên ku amaje me pê kirî bi rastî bûyne egerê hindê bi rastî ku destê hikûmeta Herêma Kurdistanê, destê dezgehê ragihandinê, destê rêkxirawên civakê sivîl ta radekî girê daye ku neşên li dîv astê pêtivî. Em nabêjin ku li astê pêtivî ye we rewşa mafê mirovî li Herêma Kurdistanê. Bi rastî me gelek gelek kêmatî hene, bi taybetî lê ez amaje pê dikim 2014 û 2015 û 16 û 17 jî roj bo rojê rewşa mafê mirovî ya xizmetguzariyê ya danpêdana moça ya hemî ji hemî layan ve rewşa mafê mirovî beref lawaztir a çûyî. Bes ev e jî egerê xwe hebûyne. Her me gotî ku partên me hemî neêkin, ev e esasekî serekî ye. Karkeftina perlemanî, vî gavkî dî çûna perlemanî kî diketin? Layanê me berîn ke her keysek hebû bi rastî lijna ya ya mafê mirovî me hebû, lijna yasayî me hebû, me lican perlemanî hemî lican hebûn, her lijnekê ya tenduristî me hebû, her kesekî hebû dîvçûna lijna bi rastî. Barê we niha giran kiriye. Barê me yê giran kirî û barê encumenê di parêzgeha jî yê giran kirî. Vê gavkê bi rastî min gelek car amaje pê kirî. Nebûna perlemanê Kurdistanê mena ne ew e nebûna jiyara xelkî bi rawestîtin. Pêtiviye jiyar berdewam bîtin, pêtiviye em li bedîla bigerîn. Eger perleman nehata karekirinê me encumenên parêzgeha Duhokê heyîn pêtiviye ew bi rolê rabin. Dezgehên ragihandinê û rêkxirawên civakî sivîl bi rolê xwe dê rabin beramberî wên dê. Bes em bi rastî daxwazê dikîn zîtirîn dem her wekî deng û basa de diyar xîlalê van du roja em ê li wê hîvî û umêdê ne ku perleman bête karekirinê û çimku me bi rastî Keyseka dî ya şemiya giringtir ew e ku ew jî referandûm e bihête encamdanê ev e şemiya giringtir e bi rastî rast e. Eger ev hate encamdanê îhtîmal heyî ev arîşê kak Barzanî û yê me û yê tewe û hemî pêk ve vê gavkê diketine di arîşa de. Dezgehê ragihandinê berînê ke eger misehkeynê ew budce bo tê de terxankirinê vê gavkê aya ew budce bo tê de terxankirinê? Ne ekîd ne la Mamosta te amaje perlemanî da. Aya Em behsê van salên dawiyê bikin, Perlemanî şiyaye çi esakê di berjewendiya we rêkxirawên mafê mirovê, rêkxirawên sivîl de derbixê? Bi rastî Perlemanê Kurdistanê rolê xwe yê dîtî bo derêxistina çendîn yasaya, bo tedîlkirina çendîn yasaya, taybetî rêkxirawa bo rêkxirawên civakê sivîl sala 2011 ji ma qanûna jimare êk 2011 derêxist bû ku berîn ke me gelek rêkxiraw hebûn em dijîn xidan çante. Hindek rêkxiraw bi rastî Ew kîşk e? Aha hindek rêkxiraw xidan çante ne yê layenên siyasî bûn te zaniyan ne. Mesela îhtîmale da 40 milyona wergirtin yên mala xwe rêniştiye û çi bizav û çalakî nedikirin. Bes ew bû piştî hingî bi rastî. Bibore jî yanî gendelî di rêkxirawên civaka medenî jî de hebûye. Gendelî di wê jî de heye em nabijîn niye em ne em jî mirovên wek takekesê hawlatiyê Kurdistanê. Demekê de rêkxirawên civaka medenî ku bibore em ji babetî piçek dîr ketin dîvçona hikûmetê û aliyên siyasî wan dikir ku ku rêqabe Teman dem de kî dê reqabê ser civaka me ew hey, me reqabeyê hey. Ne ne me reqabeyê hey. Me reqabeyê dezgehê ragihandin hîn reqabet me ne. Te zaniyan ne wekî dî wekî yasa lijna ya ya ku wezareta darayî ya hey reqabê ser hindek rêkxirawa diketin. Yasa ya me amaje pê kiriya 2011 ya ku danana desteyeka ya ya fermangeha rêkxirawên nahukûmî ew pê hate pêkînan û Bo terxankirina ew parên evê dan hende rêkxirawa hende parên zebalah dane rêkxirawa yê ku çi wicûd ne hemî ê xistine şêwekê yasayî de ku ew bû 15 milyar terxan kirin bo rêkxirawên civakî sivîl dît proja dît proja bû her rêkxirawek hay ser astê Herêma Kurdistanê proje da pêşkêşî rêveberiya fermangeha rêkxirawên nahikûmî ketin û li wêrê de piştevanî ken û da Bes rastî ev piştî ew bû nebûna caribên birîna darayî ji layê hikûmeta Iraqê ve ew jî bû êk ji egerê tenê ku rêve ev rêveberiye jî em çên bêjin heta radek ya ji kar ketiye ew jî neçe Mamosta te amaje bi xaleka dî de nimûne te hîna te gotî eger rîdaneke hatine û çûnê rê bidet em dîvçûnê bikin. Eger hat û rîdanek ku xwedê nekir lê eger çêbû. We dîvçûn kir û derket ku rêgavan û cade egerên serekî ne. Di wî demî de ew kesên tûşê rêdanê bûn. Di yasayê de çi bo tête kirin? Di yasayê bi rastî Bi îcraatê qanûnî beramberî wî dezgehî dam û dezgah dê çi bi? Wekî yasa çi bo kesê neye la yasa amaje bi hemî tişta kirî. Pêtivî ye ew kesê tête tûşî rêdanekê dibîtin û egerê wê her layenekê bî çê daxwaza tewîzî ji wî layenê bike bi rêka yasayê, bi rêka dadgehê. Dadgeh dê biryara dê det aya kanê ev e dê çend tête tewîzkirin. Bo nimûne ew hewlatiyê ev ê ku em şên bêjîn berî fetreke ku çar sal hat bû pitir sê sala sê sala heşteyê ve hat bû zîndankirinê û piştî hingê derketiyê berî. Vêrê me yasa bele me yasaya heyî me yasaya heyî ku daxwaza mafî wî biketin. Te zanî yanî dihête tewîzkirinê qerebûna qerebûkirina madî û ya manewî her dua. Ev li vêrê eynen her take kesekê hawlatiyekê bihête zerar vê bikevîtin, rêka yasayê çê daxwaza mafê xwe biketin û û bigihîte mafê xwe bi mafê xwe şad bîtin. Belê mamosta dîsa gelek car xelk wê gazindê dikin kotî bo her bûyerêkê eger lijne bihête pêkînan hema ew lijne bite eger ku ew babete bête bêdeng kirin ew dosye bête dayêxistin wate yanî xelkê ta radekê bawerî bi lijna nîne. Zanî em neşên bêjîn sada sad wesa ye bilakis gelek keysê teyn ez zanim gelek keysê teyn hindek keysa bi rastî xelkek yê ez nabijim te yê heqe taradekî van axivina bî çunku hindek keysa bi rastî hatine rawestandinê û dîvçûna babetî nehatiye kirinê û û encam nehatine derêxistin bo hawlatî Herêma Kurdistanê ber hindê xelkekî heqe wextî bêjtin me Parastina mafê mirovî li Herêma Kurdistanê nîne, li dîv bîr û boçûna wî, li dîv dîtina wî wesa ye. Bes kel dîv dîtina roşenbîrî bilekis. Mana wê hemî tişt qemîsê te bo nimûne qemîsê te yê spî ye. Te zanî nuqteyeka reş ez pê vebînim mana wê ne ew e hemî reş e. Te zanî ew nuqteya spî ye ya reş e. Me te bira ev nuqteya te ya reş e. Ji ber çi tiştekî vêketî yan qelemê vêketî yan te tiştekî xwerî maye pê ve mana wê ne hemî reş bîn bibînî û ne hemî spî jî bibînî. Tiştê reş dê bijînî reş e. Wek rêkxirawan civakê sivîl. Bi rastî tiştê em bibînîn reş dibînî reş e, tiştê bibînîn spî dibînî spî ye. Em destxweşî jî bena tiştê heyî dam û dezgehên mîrîn em gelek car destxweşiyê lê dikeyn. Xezan yan ne. Pêtivî em destxweşiyê lê bikeyn bo çi? Bo encamdana karên baştir. Yanî gelek vê gavkê me dam û dezgehên mîriyê teyn dê arîşekê bînîn her arîşeka peyda bîtin li cihekî dê bêjînê ez berî çend roje hatim li cadda korek sê tasê danan. Taseka mezin dana, taseka mezin dana. Duwê dî hît biçîkî teyn. Yani bi rastî min gotî ev e parêzgeha Duhikê bû em na lazim navê bedil kêm kêne a parêzgeha tasa yani werê hat. Ev reke tu hatin Bexdemê rêveberî hat çûn û gel bajêrvaniyê tasê biçîkê ral kir. Yani li vê rê sehkê pêtiviye em yani biryarê zî nedeyn. Ne hema çi tiştê Me dît em bêjin hawa desthilata hikûmeta Herêma Kurdistanê bikene gunehbar. Hawlatî jî gunehbar e. Hawlatî wextî daxwaza mafê xwe neketin ekîd ew jî gunehbar e. Pêtivî ye seredana desteya mafê mirovî biket wextî têkdanek bi heqê wî tête der emcandan pêtivî ye daxwaza ji mafê xwe biket. Ez li hêviya biraderekî ku bihêtin daxwaza mafê wî bikin ke wek Mamosta eger welatî Ez bes amaje bi vê bikim. Em ku babetî bigihîne dezgehê ragihandinê kêne fişarek li ser desthilata hikûmeta Kurdistanê li gel dam û dezgehê mîrî an ku yê têminahî jî nehatiye. Ez ê vê gavkê vî hewlatî dê çawa şêm rewşenbîriya wî zêde ke bijî were da bi mafê te baxivin. Mamosta ew welatiyê ku tu gaz didê jê dikî daxwaza mafê xwe nake. Aya bawerî bi wan aliya nîne ku daxwaziya xwe digihîn tê yan jî hişyariya wê ya takî hişyariya wê ya mafê mirovî lawaz e? Li vê herikî dîrbîneke di Bexdadê bi rastî yanî te zanî hizra min îhtîmala babetekê hatiye serê wî de wesa dibîn ku yê bêhêvî û bêumid bû ji desthilat û hikûmeta Herêma Kurdistanê ji rêkxirawên civakê sivîl rêkxirawên mafê mirovî dezgehê ragihandinê her wekî em bînin gelek keys dibîştin ma de çi lêkem kes bi çi naketin baş e dê were bike te zanî bihe babetekî Berî çend roja biraderek hate def min eynen keysek yê derman xwandinê tenduristî bû. Çi bû def li kurekê xwe biribû la def pizîşkî û yê nesax bû. Çi bû seydelî seydeliyê derman tî xelet dabû nevê. Pê hesiya te zanî ne ev xwe çû def rêveberê tenduristiya sihê çû lijnek pêk îna daxwaza wî kabrayê kir te zanî ne gotê îcraatê yasayî bi derheqê wî hatine wergirtinê. Yani ev vêrê eger ew welatî ma bal mala xwe rîşt bi xarê û nehat be def me îhtîmal hey da dehê dî. Da pê da îhtîmala tûşî wê arîşê bin ew ew bibe tûş bûy. Bes li vêrê bi rastî ew kabira îhtîmal hey însan yê muareze bo xeletî em nabijîne. Bes xeletî ji xeletiyê ferq e. Ya îhtîmala tu wê hestê de hizir kirbîtin ku ev dermana ye bi xeletî ve dabîtê. Bes ji keyê ve ew dî sed cara bîr lê keteve wextî dermanekî bide te êkî da dubare neketeve. Mana wê ne ew ku bête sizadanî mana wê ku ew ne dubare nebîteve li vêrê. Mamosta ez barim e beriya niha jî amaje bi nimûnekê da ku kabrak bû nêzîkî sê çar salan maye di zîndanê an çaksaziyê de dimayê bêguneh derçûye. Lê wekû diyar ku di gelek dîdaran de wî kabrayî gazinda wî çendê kiriye ku tî hindek kesên bê ku bêne dadgehkirin kesên bêguneh di nava çaksaziya de hene. Gotî gelek kesên dî wekû min zulm lêkirî hene. Aya we dîvçûna vî babetî kiriye di nava çaksaziyê de? Em Dengê xwe digihîne gel dengê wî. We ew kabraya dîtiye wê ku xwedanê vê dosyeyê ser Belê çav. û çendîn car bernamên taybet ber ser ge encam dan, çi Rodabî çi li Radyoya Badînan here mêvan kirin ser vê keysê û çendîn keysê dî û me amaje pê kiriye û û bi rastî ev keyse bo bo handanek bo hindek hawlatiyê dî ku seredana me bikin. Belê. Dîyavkê keysek li jêr destê me ku em li dî babetê çîn bi rastî li gel Parêzerekî bûye xwebexş parêzer bîte parêzerê vê keysî wek xwebexş gel dezgehekê ragihandinê bi rastî em ê li dî babetê çîn ku bi şên sehkeynê aya ev take kesê ev ê dengê xwe gihandiye me em derziyekê bigirîn ku bizanîn aya ev ê bêtawan an ne li dî gotina yê bijî ez tawan im bes çi belgeyên yasayî li def me nînin ku em bizanîn bilfel ev ê tawan e pêtiviye wextî belgekê yasayî li def me hebîtin em şên amaje pê bikeyn Çi Wezareta Dad bît, çi Dadgeha Duhokê bîtin, çi her layenekê dî bîtin, em şên keysê vî hawlatî azerînin da şên ku bigihîne armancekê. Eger me negihîne armancekê piştî hingê me keysê wî jî ragihandin û û îhtîmale zarokî wî li taxê xwe hemî hawlatî bibêjinê bavê te a ev tawaneya kirî û yê girtiye û îhtîmale dê kêşên komelatî jî peyda bî. Ji ber hindê me gotên de kêşên komelatiyê te heyîn pêtivî em neazerînin heta em zanîn ku Dê derencamek bi hevî tişînî em azerîn. Yanî eva ew in ew ê ku tu wan çaksazedê wî kabrayê amaje pê de ku çi belge li ber dest nîn? Ne ne eve hindekî dî hûn bi rastî berî ku eve bihêt aşkera kir. Ew ê nav çaksaziya de. Nav çaksaziya de. Nav çaksaziya de me sere me seredana wî ya kirî û me dengî wî li def me vê gavkê tomar kiriye û em li dî babetî wî çîn keysî wî li def me em li dî babetî wî çîn kewek li gel parêzerekî xwebexş li gel dezgehekê ragihandinê em li dî babetî çîn Bes heta vê gavkê em negeştine der wî encamî ku em babetî bi azirînîn, şên bilfi'l derbixîn ku an ku wel dadgehê bikin, îada mehkema wî bête kirinê ve, çunku bi rastî yasa me ya hey pêtivî ye wextî biryara dîmahiyê ji dadgeha temîzê derdikevîtin, pêtivî ye delîleke qati hebîtin ku îada mehkema wî dubare mehkema wî bête kirinê ve û dadgehkirina wî bête kirinê da bizanîn aya kanê ev belgên diyar kirîn. Dê berayê tawî derêxin an ne? Belê kak Hemdî wek her tu hem wek parêzer hem jî wek berpirsê rêxirawa mafê mirovî ku em ê her amajî pî kabrayê din ê ku sê çar sala maye zîndan de di yasayê de kesên wekî vî qerebûa wan çi ye? Qerebûna me wek yasayê heyî taban 2008 ya derketî qerebûna madî tête kirinê li vêrê û taban ya manewî jî tête kirinê di hête ragihandinê li du rojnamê yê serekî li Li Herêma Kurdistanê ku ev take kese yê yê berî ji vê tawanê, ji vê gunehê û qerebûna madî jî dihête qerebûkirin, vîca ew dilwêrê wek dadgeh dê biryarê de kanê qerebûna madî ya wî çend e. Taban rojane tête ixtiyarkirinê dî dîf lijnekê tête pêkînanê ji layê dadgehê ve ji layenê çend layenên dî ve û qerebûna ya madeyî tête diyarkirinê. Belê mamosta her em em barim dimayê pirsyar derbarê wî kabrayê ku wek ku belge li ber destê me bûye, Ka birayê daxuyaniyê xwe dîdarê xwe de digotiye sad me eşkence dan. Aya eşkence dan hal Kurdistanê di wî astî de ye ku ka birayê digot min ez bê guneh bûm lê hindî ez tad me êşandin min îtiraf dikir. Zanî bi rastî eşkence em nabêjîn nîne. Bes ne li wî astî? Ne li wî astî ye ku ev em bêjîn ku bi amaje pê kirî. Çunku gelek cara me li dadgehê dadwe dawakarê giştî heye. Dawakarê giştî li her keysekê bîtin, her tawanekê bîtin dawakarê giştî Dîvçûna babetî diketin a ya li vêrê wek parêzer ku ke ji we rêyên yasayiyê teyn. Parêzerê hey, dawakarê giştiyê hey, di xîlalê vekolînê de heta bi çîte wextî çîte dadwerî. Aya biçina bişte dadwerî ez hatime eşkencedanê. Wextî çi ev dadwerî dadwer bişte dadwerî ez hatime eşkencedanê dadwer divirê kete lijnê. Lijne dilvêrê aya biryarê detin lijna pizîşkî dilvêrê biryarê detin aya ev hatî eşkencedanê an ne. Ez û tu neşên bijîn fekolînê de aya ve hatî eşkencedanê. Bi rastî jî ez nabijim nîne. Ke wek mafê mirovî rast hende belge belge hene ku me belgeyê hene ku rast hende hawlatî hatine eşkencedanê bes ne li wê eşkencedanê ku ew em amaje pê dikeyn. Çunku ji ber çi? Ev e jî taban ji ber van carbin nebûna ya ya kaderekî bihêz yê ku em şên bijîn wek edîlet qanûnî û wek muxteberat û wek tişt me hene li ber destê lijnên vekolîn hene ku bişên amaje hindê bikin an ku wî takekesê tê de desteserkirinê bê ku eşkence an ku ew xîbre tu mecalî danî. Rast e xîbre peyda bûy. Eger em sehkê ne salet nota da pirastî eşkenca da taradeke hebû. Diyarde bû. Ha? Diyarde bû. Hema hem diyarde bû hebû. Çunku bije bû çî heçî gir ve da du sel hevalê detin dê etirafê bike. Ê bes vê gavkê pirastî ne li wî astiyê ku em bêjîn. Yanî ev biraderê ev ê amaje pê kirî ku ê hatî eşkence danê. Baş e li vêrê ez li gel wî me. Bo çî wextî çû ber a sîngê dadwerî nedigot ez hatime eşkencan danê. Dawakarê giştî hey. Rehsen da teqîrekê çêkin da virêkene lijna tibî li vêrê bir eger lijna tibî hat ba biryardanê ku ev ê hatî eşkencan danê taban dê ew diya fehsa pizîşkî ser hête kirinê ce leşê wî cestê wî hemî pêk ve biryar da hatine dandê dê ew ew îfade cî hatine wergirtinê hakim pên pêgiriyê pê naketin. Yanî ha mişkîle li vêrê mişkîla me li vêrê ye. Pêtiviya hawwelatî bizanîtin dê çawa berevaniyê ji xwe ketin. Belê mamosta em amaje bi tewerekê dî bidin. Li gorî zanyariyên Desteya Mafê Mirovî ku hatî ragihandin, ev qeyrana dareya niha li Herêma Kurdistanê kartêkirin kiriye ser xelkê. Nimûne, xwekuştin, rêja berdanê, telaqê zêde kiriye. Pêkînana xêzanê kêm kiriye. Aya dîtina te rewşa niha ku em bêjin rewşa siyasî, qeyrana darayî û ev teva arîşên dî kartêkirin li wî astî xelkê kiriye? Ekî çi pê nevêtin bi rastî kêşeyên komelatiyê peyda bûn, xwekuştina jê peyda bû. Kêşeyên komelatiyê çi ye? Wextî mabeyna xêzanekê de xêzan zalamê xêzanê nebîtin ew mûçe di berîkê de nebît bişêtin serederiya xêzana xwe biket ekîd li vêrê arîşên komelatî pê pê çêbin. Ekîd xêzana wî hevjîna wî dê gazinde jê ket. Ekîd zarokî dê gazinde jê ket. Ekîd li vêrê dê kêşe di mabeyna wî û hevjîna wî û zarokî nî de peyda. Bo kêşe ekîd dê Arîşên komelatî jî çê peyda bûn. Wextî bû arîşên komelatî jî çêbûn îhtîmal heye dê bît eger hindê ku kuştin jê peyda bîtin. Bi rastî ev egerên me amaje pê kirî. Qeyrana darayî ji layê hikûmeta Iraqê ve li ser desthilata hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ji 2014 were ev egerekî serekî bûye. Şerê nerewa em şên bêjîn rojane yani îhtîmal heye wextî amaje me hindê dikir 7 milyon nêzîkî 7 milyon dolara Bes mesarîf pêşmerge û şerî bûn yanî ev hemî dibina egerê çi? Egerê tend dibina egerê tendê ku hikmeta me kar kevîtin neşêtin hindek karên giringî tên û giringtirî tên. Vî gavkî giring ew bû hîngê ku hikmeta Herêma Kurdistanê çi biketin? Parastina sinorên Herêma Kurdistanê biketin. Parastina wê êmeniyahiyê biketin ku ev em tê da vî gavkî bi azadane taxvîn. Ev e vî gavkî em bi azadane taxvîn. Me divêt me nevêt ev e êk kiş mafê mirovî ye. Bila çi hawlatî nebêjin me mafê mirovî nîn. Ev êk ji eger ye. Wextî ekîd parastina sinora kir û pêtiviye çavdêriya pêşmerge biket, pêtiviye kirîna çekî biketin, dabînkirina çekî biketin bo vî pêşmerge. Ev hemî dibine egerê tendê çi bû perlemanê me ji kar ket. Rastî nebûna êkrêziya ya partên me yê siyasî. Her pênc partên me yê siyasî ew jî egerê tendê bûn taban hindek arîşe peyda bûn bi rastî. Pêtiviye van partên siyasî jî hindek berjewendiyên xwe yê taybet la daban. Peyama wek rêxrawên mafê mirovî bo van partên siyasî çi ye? Peyama ya ne bes e wek civakê wek civakê sivîl li Herêma Kurdistanê bi rastî gelek gelek pêkol kirin. Gelek tor Projeyê we çi bû? Daxwaziyê te çi bû? Daxwazî ew bû taban aktîvkirina perlemanî, daxwazî ew bû baştirkirina jiyara hewlatiya. Yani îhtîmala li dezgehê tewe we bi xwe çendîn Konferans we neqil kiribin mubaşir ku daxwaza Rêkxirawan Civakê Sivîl li Herêma Kurdistanê bi giştî ku ew bûye me wek parêzgeha Duhokê er Hevlêrê ke heta bijîn ya Helebçe û Silêmanî jî. Me çendîn grûp pêk înan, me seredana Perlemanê Kurdistanê kir, me li wêrê kombonek li gel wan kir pêk tivî perleman bihêt aktîv kirinê. Yanî mana wê ne ew e rêkxirawên civakê sîvîl hema bi rastî nivistîne û rawestiyayne. Çendîn her keyseke hebît, her arîşeke hebîtin pêtiviye bizavê bikin û bizaviyakirî jî. Welew ev e ne li astê pêtiviye. Em hez dikin bilakis hîvî û umêdê me ew in wek rêkxirawa mafê mirovî, wek rêkxirawên civakê sîvîl, Parastina mafê mirovî li Herêma Kurdistanê bere bilindtirîn ast Mamosta yanî ev rewşa niha qeyranê niha nebûyîne metirsiyeka gelek mezin ser pêkhata xêzanî di nava civakê de? Ne li wî astiye. Ne li wî astiye bi rastî eger me me gelek kêmasî tune. Me vê gavkê bawer bike berî du roj e xidan xêzanekê telefona min kir gotî Seyda bawer bike 5000 berîka min danînin ev çim samûna bo xêzana xwe bikirim. Ew dibînin ke wekî Rêkxirawa Mafê Mirovî li 2014 û heta 2017 ev sala de me çar proje hebûn bi rastî yê baş ku bo piştevanîkirina awara, piştevanîkirina ya hawlatiyê herê parêzgeha Duhokê bi teyva Remezanê de hezar xêzan me her êkî elbeka ya ya carên ahin xwarinê muelebata me dayê. Mamosta ez bar wextê min gelekê ma pirsyarê min gelekê ma maşallah civa jî germ e. Rewşa mafê mirovî di nava kempan de gelek car aware gazindê dikin. Dîtina te wekû kesek ku li nêzîkî rewşa mafê mirovî nava kempa de hatiye parastin? Rewşa mafê mirovî li nav kempa de bi rastî heta em şên bê sedê 75 yanî gelek gelek baş e. Ez anî ane. Yanî vê gavkî gelek cara hawlatiyê herêma Kurdistanê dibêjin me jî hesab kin wek awarek. Yanî ya welê hat bi rastî bila bila em gazinda nekin. Rast e ne li astê pêtivî ye. Me wek pare em şên bijîn hawlatiyê parêzgeha Duhokê. Em şên bijîn teqrîben parêzgeha Duhokê nêzîkî 500 heta 750 hezar aware tê dabûn. Yanî hin bi wextekî gehişt bû hindê ku dîf nifûsa parêzgeha Duhokê bîtin. Ji ber hindê min amaje pê kir 24 hezar bes zarok li parêzgeha Duhokê bûn. Ev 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 Bargiraniye. Bargiraniyeke em şên bijîn 74 hezar Bes îhtîmala keys hebûn yê ku seredanên xesta kirin û ew dî. Saba welatiyê parêzgeha Duhokê ve ne xedrek e? Ev ekîd ser ser kîstê parêzgeha welatê parêzgeha Duhokê. Ji ber hindê bila ew nebêjin bi rastî ku parastina mafê mirovî ya wan ji layê awaran ve nehatiye kirin. Bilekis kemtir xemî kesê nekiriye hawlatiyê parêzgeha Duhokê bigire ji damûdezgehên mîrî, ji damûdezgehên ragihandinê, ji desthilata hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bû awara Yanî em şên bêjîn li dîf astê pêtivî bû û hêvî û omîdê me ew in bilekis em pitir xizmeta wan bikin çiko mêvanê me ne wek astê mirovayetî me nîşa dayîn. Pirsekadî bikin ku rolê an jî kartêkirina dezgehên mîdyayê, qenatê te'lamê û dîsa sosyal mîdya, torên civakî li ser mafê mirovî çi bûne? Aya gelek cara torên civakî bo yek e bi ser mafê mirovî? Heger şaş bê te bi karî ne? Torên civakî bi rastî Ew jî em şên bêjin silahê du layen e. Du layen e. Hinde cara bi rastî bo berjewendiya hewlatî tê te bikarînan û hinde cara dijî hewlatî tê te bikarînan. Yani em sehkenê bi rastî. Hala tabûne li defa bo bo ku kar tê kirin kirî. Ekîd, ekîd gelek birader tanî seredana me ya kirî ya zanî ku arîşeka bo peyda bû ji van layenê komel torên komelatî givaşneka ser hatiye kirinê an ku îhtîmala tehdîdek lê hatibî te kirinê bes ber sereray hindê de bilekis ez dibînim ku ew jî wek torên komelatî ku rê xwe dibînin bo givaşneke ser dam û dezgehên mîrî bo gihandina çunku bi rastî gihandineka nameka ya bê sinor e. Nike îhtîmala te sinorê xwe ye wek dezgehê badînan sinorê xwe ye heta radekî tu dişî kar kê û şûrê vet neşî. Em wek rêkxirawa mafê mirov îhtîmal em dibêjin me sinorê teyne îhtîmala dam û dezgehên mîrî sinorê teyne her êkî sinorê bes rastî torên komelatî bê sinor e. Her nameyeke te mubaşir arasteyî serokê herêmê bike, arasteyî serokê hizbekê bike, arasteyî layenekî bike. Ev e têrê. Behsê tewerê dawiyê bikin ku referandûm û mafê çarenivîsî li gorî carnama cîhanî teman dem de ku ku ez bawer im karê we ye. Hîn vê yekê çawa dixwînin? Ez ji ber hindê dibêjim bi rastî ye me hindek keysê teyên vî gavkî bi taybetî li Herêma Kurdistanê bi taybetî keysê referandûmê, keysê Ragihandina serbixwe ya Herêma Kurdistanê bi rastîn ev e baştirîn delîve ye bo Kurda hatiye rexsandinê. Pêtivî ye em vê. Delîvê vê firsetê ji dest nedin. Wek keysê referandûmê bi rastî her wekî me hemî agadar jê teyva borî da ku partên siyasî ew bû kombûna xwe encam dayî û biryara encamdana referandûmê 25 heyvaneh dihête kirinê. Bi rastî li vê rê eger em sehkênê wek çarenivêsê milete çarenivêsê miletan. Hemî belgên netewên êgirtî sala 1776ê li gel belgên netewên êgirtî ji ber li gel belgên her du peymana li gel yê dewleta amaje pê kiriye heta sala 1993yê ku mafê hemî netewa ye çarenivîsê bo biryardana çarenivîsê xwe ev xwe bi azadane biryar biden û ev xwe azadane serederiyê li gel netewa xwe bikin. Ke wek Herêma Kurdistanê bi rastî eger em sehkê lê sala noto êk bi taybetî piştî em azad bûn me herêmeke azad heye bi taybetî piştî derketina destorê herêma yê destorê Iraqê re destorê Iraqê hatiye derêxistin û li wê rê amaje pê kiriye madê 117 û 121 û bi taybetî li destpêka destorî amaje pêndê kiriye ku me heqekê heye ku em ixtiyarî li gel Iraqê bijîn. Aya helbijartineke ixtiyarî Me divêt em li gel wan jîn, me divêt em gel wan najîn. Yanî ka ber destûrî amaje pê kiriye, belgên netewên êgirtî amaje pê kiriye, li Mîthaq el Umam Mutehîde amaje pê kiriye ku mafê hemî neteweyekî ye bo biryardana çarenivîsê Belê mamosta dîsa eger ez bêjim ku ew zulma li Kurda hatiye kirin, ew derdeseriyên Kurda û qurbaniyên Kurda dayî têra hene ku bibine belge bo civakê nîvdewletî? Ev ez de amaje pê dikim. Eger sehkên li em berawirdiyekê sehkên li gel rejîmên desthilata Iraqê sehkên xwe Ji Ebdulkerîm Qasimî vê re were û heta vê gavkê em me çi peyda kiriye? Ji xêrî kîmyabarankirin û enfalkirin û se derbederî û se kuştin û koça milyonî û 8000 Barzanî û 180 enfa 182 enfalkiriyên yên devera Badîna û Erbîl û Silêmanî ev hemî bûyîn eger hindê bi rastî pêtivî ye em biryara xwe biryareka rast û dirist bideyn. Bes pêtivî ye ewilî em çi biryar bideyn? Pêtivî ye ewilî em navmaliya xwe ya Herêma Kurdistanê bikeyn êk. Vê gavkê partiyên me yê desthilat me pênc partî teyn. Em ê di Bexdayê her rojê bi dev û divêt êk ku duve û arişiyên heyn sera çi, sera darayî ye, sera perlemanî ye, sera vê wezaretê ye, sera wezareta herê ye. Me tiştên girîngtirê teyn. Me madê 140 hey. Em hez dikeyn madê 140 ça bi waqih. Heta madê 140 eger tu seh ke hindî me sinor hey hemî bin destê kê bû? Bin destê rejîma Iraqê de bû. Vê gavkê bi rastî eve jî bû caribîn bû me wek Xwedê Teala bi me îne derfetek îna ku madê 140 bîta waqiek vê gavkê hemî li bin destê kê? Destê pêşmergê, destê desthilata hikûmeta Herêma Kurdistan heta Kerkîkê jî. Me nem sehkenî. Eve hemî dibîne eger hindê ku partên me bi rastî ji bîr, ji dil, ji dil, ji dil bîr li hindê bikene ve êk rêziya xwe, karkirina perlemanî, parastina rewşa mafê mirovî, dabînkirina bi rastî hawlatî heq e dabînkirina ku jiyara hawlatî em ê di Bexdayê nêvî gavkî li herêma Kurdistanê du tabeqe hene tabeqa ya ya haylay û tabeqa nizm yanî me tabeqa ya ya navincî nemaye tabeqa ketiye û tabeqa ka ya ne siruştiye ev ev hiç tiştekî ne siruştiye berî nike bi rastî me amaje pendê kir Seîd Xefûr e çiye û rêveberê rêveberê bayometrî amaje pendê kir ku me mûçe yani sehke ciyawaziya mabeyna mûçe de hindek mûçe me teyn 8 milyona pitir hindek mûçe me teyn 30 hezara kêmtir û ew ê 30 hezara kêmtir yê kê ye karûbarên komelatî yanî ku kêm endam e yanî li vêrê tu berawirdiyek bikeyî nedatperwerî li herêma Kurdistanê bûyî eger hindê ku hawelatiyê me ku bîr hindê bikete ve Her keyseke hebîtin ku nedatperweriya heye ku baweriya ji deselatê ya ji dest dayî bawerîtiya kurdîniya xwe ya ji dest dayî. Bes bi hizra min eger em biryara xwe ya rast û dirist bideyn partên me yên Kurdistanî hemî bibine êk birîn nexarê perleman aktîv bîtin biryara çarenivêsê xwe biden biryara ya ya referandûmê biden taybetî me wek rêkxirawên civakî sivîl sibeyê me kombûnekayî ku li parêzgeha Duhokê ku em jî rewşenbîriya hawlatiya bikeyn Ser dîtina referandûmê çi ye? Referandûm aya başiyên wê û xirabiyên wê çi ne? Yanî em jî piştevanî taben rewşenbîriya hawwelatî xwe bikin da hemî pêk ve. Dezgehê ragihandinê li gel rêkxirawan civakî sivîl gel dam û dezgehên yên mîrî hewl bidin ku parastina mafê mirovî rê rêz lê bide girtinê ne li wî astî bît ew ê me divêtin. Belê mamosta ez barim heval amaje bidin ku demê me bi dawî hat rastî jî ez civata te keyfxweş bim spas ku tu mêvan bûyî spas bo her tiştê te pêşkêş kirî hêviya ez û tu her du meşiya bi tem xizmetekê bo bînerî bikin. Îşela dest destxweşî li hewe dikem û serkeftî bin di bernameyê xwe de û Hêvî û umêdê me ew in bi rastî bi rastî ku parastina mafê mirovî li Herêma Kurdistanê bibîte nimûnek bo hevsoyên me bo jêrî Iraqê ku gelek hawlatî hest pindê dikin ev êmnîyahiya li Herêma Kurdistanê peyda bûye û ev qedera zor milyonek û 800 pitir 800 an kêmtir aware qesta vêrê kirî ev hemî ji ber çi ye ji ber hindê ye ku azadiyek me ya heye û me parastina rêzgirtina mafê mirovî ya. Belê Hemdî Berwarî berpirsê Rêxirawa Mafê Mirovî li Duhokê gelek spas. Bînerên hêjayên kenalê Badînan Sat, bînerên taybetên êvara Badînan. Bê hêviyê min û parêzerê hêja şiya bit xizmeteka hejî we bo wên hêja kir bit. Ta mûhîn û babetekê dî û rojeka dî Kurdistan azad û avedan bît, mafê mirovî parastî bît.